Barê qeyrana darayî û aborî li Başûrê Kurdistanê li ser milên havwelatî û bikarberan heştayê giran e. Meha Remezanê hat û dibe ev bare hindek girantir lê were. Boçî di meha Remezanê de xerciyatên bikarberî li Başûrê Kurdistanê hemberî û cudahî digel mehên din hindek zêde dibin. Em ê hevkêşa xwe li ser vî tewerî vekin. Em ê bi hîratî şîkariyan û ronkirinan bidin. Ka di meha Remezanê de bi texmîn û bi bîrdoz, bi şîkarî, bi data û bi hejmar di her xêzanekê de li Başûrê Kurdistanê weke têkra çend pare bi herwet çît û çend zêde rûyiya xerciyatan têde dîtin û bandora wê li ser jiyara xelkî çend e û eger em bikeyne texmîn bo hindek madeyên din Başûrê Kurdistanê bi çendê dê xusar bît. Hevkêşa xwe me vekir û em ê encaman jî aşkera bikin. Bi xêr bin bo bernamê Abor. Ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Di cîhana Îslamê de di her 11 mehan de mehek taybet dihêt bo xêr û bereketê. Ev mehe bi ayînê Îslamê hatiye danîn heta ku dewlemend hest bi hejariyê û hejaran bike. Hesta hejariyê li hemû tax û çînekan bihête dîtin. Ev yek di ayînê Îslamê de bi aboriyane jî hatiye dîtin. Ka çawan bi aboriyane sîstemên aborî hatine dariştin bi gotina şareza û bisporên ayînî, wisa bi gotinên zanayên ayînî jî hem tebzîr guneheke mezin e û kontrolkirina xwarin û vexwarin û para û dirav û jiyan û jiyara xelkî di meha Remezanê de xêreke mezin e û erkekê fere li ser milên her kesekî ku divê kontrol ket. Bi çi awa û bi çi çav ayînê Îslamê li zêderoyî di xerciyadan de anku befîrodan anku tebzîr û îsraf lê dinêrît û çi hukmekî li ser didanît. Îsraf ji wan guneha ye yêt Rebbil Alemîn Ezze we Cel emrê me kirî ku em xwe jê bideyne paş we ji kebaîra tête hesabê. Ayeta Qurana pîroz di vê rê de hatiye dibêjit Innel mubezzîrîne kânû îxwaneş şeyatîn yanî hind mezin daye qelemdan ev ê tebzîrê dikin wekî birayê şeytana hesab kirîne di Qurana pîroz de. Mena ev tawane he tawaneka mezin e çunku ne bes guneha wê bo takî dizivirte ve bel înema bo komelgayê hemiyê dizivirte ve. Her wisa li ser vî babetî şerîetê îslamê nîşa me daye em aborê di hemî tişta de bikeyn, di xwarinê de, di vexwarinê de, heta di şîştin û destnivêjê de. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje eger xwe tu li ser behrê bî kêm avê serf ke bo bo destnivêjê ke şertê nivêjê ye. Bo çî da bo mirovî nebite tebîet îsraf. Çunku çi tesîr li behrê nabit û kêm jî na bes dê bo mirovî bite tebîet. Ji ber ku meha Remezanê meheke pirî livînên bazarî û cimûcolên bazirganî ye bi boçûnên aborînasan em dixwazin bizanin ka di vê mehê de çi rî didet bi zanistên aboriyane ev livînên zor yên nava xêzan û bazarên Başûrê Kurdistanê de dihêne dîtin. Dikeve bin perê tebzîrê û zêderoyiya xerciyatan û befîrodana parey û milk û mal û saman û aborî yan jî ne. Em dê gengeşeyekê li ser kin. Di zanistê di aborî de zêderoyiya xerciyata yan ku tebzîr bo min pênaseyekê bidenê ku bînerê me, bikarberê me bi duristî di pîrokeya tebzîrê bigihîne. Tebzîr di zara wek zara tête niyasîn zêdekirina, zêdeserifkirina ji taqeta te. Bo hemî tiştê. Ji xwarinê bigire, ji cilûberî bigire û ji navmaliyê bigire. Wek zarar tê demyasîn girêde gelek aborê ve iqtisadê ve. Bes mixabinî ve em iqtisad aborê an jî iqtisadê em xeletî ve dizanîn. Iqtisad mana wê ne ew e destgirtin. Iqtisad mana wê nîva darî bigirî. Bê mana ne tebdîr û ne teqtîr. Tê ne îsraf we pitekî ne teqtîr. Ne xwe meîz bikey Leşê xwe bêşînî û ne gelek serf bikey ji zêde şer qeda xwe. Ev e wek pênasek em şên bêjin. Çend ji sadê ji bikarberê Başûrê Kurdistanê nîveka darê aborî negirtiye, berif tevzîrê çûye. Heger hîn rêjeyeka sadî tenê çend ji sadê ji me em tevzîrê dikin. Em dê vê rêjê şên bêjîn taybetî piştî fetra em bêjin fetra zêrîna Kurdistanê 2009 ta 2013. Evê fetrê bi rastî gelek gelek kartêkirineka xirab li ser me kir ku em hemî fêrkîn ne tebzîrê û îsrafa zêde bo hemî kara. Ya serekî zad bû û ya dî cilûberg bû. Ne bes bo Remezanê bo hemî demê salê. Bi tekî devanê jî kartêkirin heta bi gavê jî mayne kartêkirina wê. Dijî em hemî fêr bûn. Em hemî fêr bûn. Yê zengîn û yê feqîr. Yê fêr bûye vê em bijîn rewştê hene çigî bijîn silûk. Silûkê bi kaberî em silûkê mistehlîkî. Çavdêrîkirina bazarê ji aliyê hikûmetê ve pêngaveke geleke mezin e bo nêzîkbûneke ketwarî ji hemî livîn û bazirganîkirina nava bajar û bajarokên Başûrê Kurdistanê dihêne kirin. Bi taybet di meha Remezanê de livînên bazirganî di nava bazaran de bi dîtineke nêzîk ji aliyê kesanên pispor û şareza û berpirs yên hikûmî çawa tête lêkdan. Boçûnek û gengeşeyek li ser babetî di meha Remezanê de digel stafê abor em ê encam den. Di 12 mehan de em em mujtemeyê Başûrê Kurdistanê ji ber ku qefzeka ya wextî ya mezin mesela bora jiyanê de dirust bû li dev me. Em ji feqîriyê berf dewlemendiyê çûyî me teqrîben merhela naverast nedît di feqîrî û hejariyê de. Êdî ya bi zehmet bû em kontrolê li ser wî pareyê bikin yê tête destê me de. Yanî dahat bû me bi sanahî bû xerciyat bi sanahîtir bûn. Di 12 mehan de ji bilî ku em behsa Remezanê dikin eva li Kurdistanê tête dîtin ku xelk pê dijît. Çi te di qalibekê zêde rewiyê de zêde rûyê de di xwarin û vexwarin û xerciya de dayan ne? Belê. Çawa? Sistemê me wek em em hemî bekarber sistemê me yê yê bazarkariyê yê kirînê ne yê rêkxistî ye û ne yê dirist e. Anku bi taybetî li helkefta em hemî pêk ve qesta êk cihî dikeyn em xwe dibîne egerek ji egerê yê giraniya bazarî gelek cara. Ew jî çawa ye dîf yasaya ya aborî ya hebûn û daxwazê demê daxwaz ser kelûpelekî zêde dibît bi te egerê giraniya wî. Heker Ev êk ji we pisyara wî yanî bi giştî di 11 mehên ji bilî meha Remezanê de em her di zêderûyê dikeyn di xercatan de em her dikeyn Belê em her berdewam. Ew jî ji ber ez dibînim egerekî serekî çi ye gelek bekarber dibêjin şerm e. Şerm çi ye? Xêzaneka biçûk e bît pêtiviya wî bi kîloyeka bacan sorka bit dê çi du kîloya kirit yan dê sindoqekî kirit û wisa bo hemî tiştê dî jî baş e tu bo têra pêtiviyê xwe bi xwe dabîn nakey ne şerm e ez kêmê bikirim. Ez dibêjim şerm ew e mirov zêdeyî pêtiviyê xwe bibete mal û xirab bit û mirov pavêjit. Baş. Zêderûyî di xerciyata de yanî teqrîben mubalixe di mesrûfatî de yanî tişta di qalibê tebzîrê de. Belê. Eger li 11 meha em tebzîrê bikeyn di meha Remezanê de diyar e hint ya mezin e ku ev 11 mehê dî li pêş çavê di aborînasa berz e dî ji ber ku pitir Foksa wan ya li ser meha Remezanê. Çend cudayî heye di navbeyna zêderûyiya xerciyata di meha Remezanê de digel 11 mehê dî. Ji ber ku hîn kesên pispor in û we şarezayiyeka meydanî heye. Belê. It hemî dema de ya hey, bes wekî te kerem kirî, it helkefta de pitir tête pêş çav, pitir diyar dibît. Yanî em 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 hemî. Ne bes heyva Remezanê yan helkefteka dî cejna Newrozê serê salê di van van hemiya van ahiga de di van bîreweriya de di van helkefta de pitir diyar dibin. Belê her ya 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 hey el heyvê dî jî ya hey. Ez bawer nakem yanî çi xêzan hebit ku dahatê xwe rêk bêxit el dîv xerciyata ev xerciyata el dîv dahatî rêkxistinekê hevsengiyekê bixte di nav beynê de. Nîne serê heyvê de bi xwe xiştekê biçîk çêket hinde pare bo vî tiştî û hinde pare bo vî tiştî û hinde pare ev e nîne. Heta ku ji nêzîk em bizanin zêderoyî di xerciyatan de bi fêrodan bi diyalekta soranî û tebzîr bi zimanê biyanî di zanistên aborî de li nava Başûrê Kurdistanê bi çi qedereke mezin dihête texmînkirin. Em wekû stafê abor dê bîrdozekê danin, di nava hevkêşa xwe de em ê texmînekê danin. Di nêvbera hemû pêkhateyên civakî bi xêzanên dewlemend û yên navendî û yên hejar ve, têkraya 500 dolaran em ê texmîn ken bo hemû meha Remezanê ji kirîna xwarin û vexwarin û alav û ahên xwarinê û cilûberg û dîkoratên nav malê. Erê 500 dolar eger bo her xêzaneke em texmîn kein ku dihêne xerickirin weke zêde rûya xercan û bifî rûdanê ji sercemê giştî yê xêzanên nava Başûrê Kurdistanê de bi çi kûjmeyekî pare dihête herwedan û ew pare em ê texmîn ken bi hindek hevkêşe û madeyên din yên nava bazarî heta ku bi hîrtirîn şêwe bo bikarberî bikaribin diyar bikin ka erê qebareyê zerera bi fîrodana parey û bi herwedana parey di meha Remezanê de li Başûrê Kurdistanê di nava vê qeyrana aborî û darayî de çendiya mezin e. Berêzan ew texmîna me wergirtî bi hejmara xêzanan li Başûrê Kurdistanê ku têkra di nêvbera tax û çîna dewlemend û hejar û navendî ku Em eger têkel bikein 500 dolar me bo dane ku xerciyeka navendî li Başûrê Kurdistanê bo her xêzanekê bête kirin di meha Remezanê bi tenê de weke zêderoyiya xerciyatan an ku tebzîr. Em ê hewl bidin vê jimarê hêsantir bikein bo bikarberî bo hewe heta ku hîn zêdetir bi ronî bibînin kanê ku ji me û qebareyeke çendê mezin yê parey û yê buhayî li Başûrê Kurdistanê di meha Remezanê de bi herwet çît tenê di maweyê yek meh de. Ji ber vê yekê em ê wê texmîna me kirî em bikêne hejmar û li yek ji zêringirên Başûrê Kurdistanê li Hewlêra paytext bi buhayê îro bikeyne zêr bizanin di meha Remezanê de di yek sal de bi çend buhayî û bi çend qebarey zêr bi herwet çît di mesrûfatên bê biha de. Başî berêz. Em stafê aborî Kurdistan 24. Me hevkêşeyeka hey, em hez keyn buhayê wê bizanîn. Me texmînateka hey eger bi hejmara xêzanan li Başûrê Kurdistanê milyonek û 21181 xêzan me yê heyn. Niha eger bo her xêzanekî weke têkra me danaye bîrokeyeka wisa 500 dolar weke xerciyatê muedel têkra xerciyatên bê mifa yanî zêderoyî di xerciya de ku dibîte tebzîr. Me bo her xêzanekê dane ku ji mê giştî dibîte 510 milyon dolar û 590 500 dolar. Eger ez vî pareyê bînim danime ber sîngê we bijim fermo bo min vî bikene zêr dibîte çend zêr? 1500. Her misqalek bi 225 hezar avro ke. Diketin bi Vay avro. Du ton û 270 kîlo. Du tonê zêrê û 270 kîlo. Ev e her salê carekê di meha Remezanê de zêderoyiya di xerciyatê de li Başûrê Kurdistanê wekû texmîn û têkrayeke navendî. Anku berêzan eger em zêdetir texmîn bikin û zêdetir ron bikin du tonê zêrî temet qebarê vê mêza ku li ber sîngê min diyar zêr. Li Başûrê Kurdistanê di meha Remezanê de bi herweyî tête havêtin bêyî ku kes mifayekî jê wergirît. Di rêya hindek xerciyatên bêmifa de wekû xwarin û vexwarin, cil û berg, gorîna dîkorê nav malê û hindek xerciyatên din ku tenê bo xweşiya dilî bît lê ew jî ne bi pîverên zanistî. Temetî vê mêzê zêr salane di êk meh de li Başûrê Kurdistanê bi herweyê tête havêtin bo ser zibilxanan. Zerareka mezin e. Em ê vê texmînê berdewam kin. Rontir em ê hewl bidin bo bîneran diyar bikin li çend kelûpelên din yên nav bazarê heta em bizanin ka zerer çend ya mezin e. Zor spas bo hevkariya te. Zor memnûn. Em ê berdewam bikin. Eger em texmîna xwe bi 500 dolarî bo her xêzanekê li ser hejmara xêzanan li Başûrê Kurdistanê şîkar bikin ku hejmara wan digihe milyonek û 21185 xêzanan. Bo her xêzanekê eger 500 dolaran danin weke xerciyat bi fêrodan, Ew ê sercemê giştî yê van xerciyatan bi fêr û dana aborî bigihe nêzî 510 milyon dolaran. 510 milyon dolar eger em bikeyne di nava bazarê trombêladan, bazareke bi buhayê navendî bi 10,000 dolaran anku bi buhayeke bazarî û meydanî bi yek deftera dolarî bît. 510 milyon dolar wê 51060 trombêlan pê bikirîn. Anku di her meha Remezanê ya salekê de em bi qeder 51060 trombêlan parey û diravî bi herwe dihavêjin. Eger em 510 milyon dolaran bikene birinc weke ahekê xwarinê yê serekî, kîlwa êk birincê bi pileyeke baş ku pitiriya xelkî bikartînin bi yek dolar e anku bi 1250 dînarê Iraqî. Bo êk kîlogram vî bihayê em di nava bazarê de bikirîn. Bi wî pareyê di meheka Remezanê de em bi herwe diden li Başûrê Kurdistanê. Em dikarin wî demî 510,600 tannên birincî pê bikirin. Anku salane di meha Remezanê de li Başûrê Kurdistanê bi qeder 510,600 tannên birincî pare bi herwe çît di reftara me ya rojane de di meha Remezanê de. Anku her wek ku em 510,600 tannên birincî bi herwe disujin yan dirêjin. Heta ku em nêzîktir vê hejmarê texmîn bikin, eger 510 milyon dolarên ku me bi herwe dayîn li Başûrê Kurdistanê di meha Remezanê de, em hewl bidin nûtirîn corê iPhone weke mobayl pê bikirin ku iPhone heft bi buhayê 900 dolaran, em dikarin bi sercemê giştî 567333 mobaylên iPhone heft pê bikirîn. Anku bi qeder vê hejmara mezin ya mobaylan salane em pareyê xwe bi herwe didin, pareyê xwe di nava bazaran de bizir dikin. Eger hejmara xwe nêzîktir bikeyn bo cîhana xêzanan bi taybet ya afretan ku heza wan li zêrî ye, bo bazarê îro êk grama zêrî bi 36 dolarên Emrîkî ye. Eger 510 milyon dolarên xerciyatên bi herwe di meha Remezanê de em bikene zêr, em dikarin li wê demê du tan û 270 kîlogramên zêrî bi dest xwe ve bêxin. Anku bi herwedana vî pareyî her wekû di her salekê de em du tannên zêrî û 270 kîlowan ji zêrî bi herwe firê dideyn û ji xusar dibîn li Başûrê Kurdistanê. Eger biçin texmîneke din li ser astê xêzanê bi giştî, awata her kirêdarekî ew e ku bibe xwedan yekeyeka nîştecêbûnê. Eger 510 milyonên salane di meha Remezanê de bi herwet çin em bideyne bi şiqe û yekeyên nîştecêbûnê. Li wê demê eger yek şiqe bi bihayeke normal û naverast bi 50,000 dolaran anku bi pênc defterên dolarî bikirin, bi 510 milyon dolarên bi herwe diçin em dikarin 10,212 şiqeyan yekeyên akincîbûnê li Başûrê Kurdistanê bikirin. Eger em destê xwe negirin di herwedana pareyê de di meha Remezanê de bi vê texmîna stafê aborkirî her wekû salane di meha Remezanê de em 10,212 şiqeyan diherifînin di êk demê de û em li Başûrê Kurdistanê ji aborê xwe bi vî qederê parey xusaret dibin. Anku bi giştî bi herwedana vî parey dibe heta niha xêzanên me hizir li wê yekê nekiribin ku eger em madeyên din yên pêdivî bo jiyana xwe pê bikirin, em dikarin gelek ji bûşayiyên jiyanê pêbir bikin û xêzanên xwe keyfxweş bikin li vî başûrî, li vî welatî. Pisporên hikûmî ku kesên nêzîkên nava bazarî bi ketwarane reftara rojane digel dikin, em ê jê bipirsin, Sûcên kê ne ev yeke di nava bazaran de rûy didet û kî kemter xem e? Em bekarber em pişkekên ji wê wê giraniyê ew e dîf yasa daxwaza daxwaz û hebûnê û û pêk ve qesta cihekî dikin û hindek tişt min me me yê di vêrê de dîtî ne ji xwarinê pêtivî ye bes lê berê xwedayê xelk gelekê li rawestiyayî lê û ne pêtivî ye pê xwarinê ye. Me nevê navê çi xwarina bînin ku bibite egerê kêmkirina bihayê wî an kêmkirina ne kêmkirina bihayê wî wek pare kêmkirina bihayê wî bo bo leşê mirovî bo belê e. Ne ji xwarinê di serekî ye. Hebit an nebit ne bes heyva Remezanê de an rojekê an heyvê an heyvê hemiyê belku salê hemiyê mirovî kerestey bixwit an nexwit ne gelekê yê giring e. Belê dibînî yê qest kenê. Ev e em xwe egerekîn ku em bihaya bilind dikeyn. Ya dî jî hindek bazirgan jî yê heyn evan helkefta bi derfet dizanin. Em wek çavdêriya bazirganî di heyva Remezanê de me tîmê xwe hemî berê wa daye nav bazarê li danê êvarî û piştî fitarê jî gelek tîmê me vî wextî kar dikin ku bizava bazirganî û ya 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 bazarkirinê bi hêz tire ji danê spêdê. Sererayê vê çendê jî derbareyî ba bazirgana her kesek yan firoşyara her cihekê her kesekê me dît ku vê heyvê bi derfet bînit û û ku kelûpelê xwe giran ke da dahatekê zêdetir dest xwe em bîne rêgir tirekê de û em nahêlîn û dê siza bikin. Heta nûke me qebareyê pirsgirêkê û zerara xwe li Başûrê Kurdistanê dît ku dikeve ser milên aborî di vê qeyrana darayî û aborî ya giran ya Başûrê Kurdistanê de. Erê çareserî çi ye û aborînas bo vê yekê çi dibêjin? Ev yeka li meha Remezanê dihête dîtin bûye diyardeyeke salane yan hêşta negihiştiye astê diyardebûnê û çareserî dê çi bît? Ev diyarde hene ev e nêzîkî deh salan e pitir li nav civakên dewletên erebî û dewletên Şerq Ewsat mewcûd e. Civakê erebî, civakê tirk, civakê em bêjin îraniyê fursê. Baş. Bes nav civakê kurdî de hêşta afaret wê şemiya pitir mayîne. Egera serekî çi ye? Egera serekî ew e em çavlêkirinê gelek dikeyn. Cîranê min pêş new ev zadî danan, ez jî eleqel çarab danim. Ya diya serekî ew e, wekî min gotî em piçekî dî ketîne ji têgihiştina dirist ya Remezanê, ez babet serekî we û ya şemî giringtir ew e em fetra zêrîn navbeyna 2009 2013 de em hemî fêl bûn civakê Kurdî li Duhokê li Hewlêr li Silêmaniyê em fêr bûyne hindê sifra me ya tujî bît Remezanê. Me vûga vê biçîk jî wisa fêl kirin. Çimkî dahatekê bi sanahî bo me hat ji ber hindê. Dahatekê bi sanahî berdewam tat. Bes me neşiya diristahî îdara darayiya binemala xwe bike, bêjinê darayiyê binemalê. Nûke bo min weko bikarber gelek ya giring e ez bizanim çareseriya vê diyardeyê rêyên zanistî dê çi bin. Rêyê zanistî em dê gelek giringî deyne çi? Giringî deyne we'yê. Em xwe tê bigehîn ku eva em dikin ya xelet e. Fêr bibî nîvadarî bigirî. Bi tekîd, bi tekîd ev e merema serekê Remezanê ye tu nîvadarî bigirî, ne gelek berdey û ne gelek jî destê xwe bigirî. Îca Remezan bi hindê ye ku em hindekî ji hesta hejarî. Bibînî, hest bi hejariya xelkê bikeyîn. Zanistên aborî de li dîf reftara me ya wekû bikarber gel meha Remezanê em hejariyê dibînî? Hejariya wicûd e. Yanî wekû em rojî wekî vê reftara em dikeyin em dihejarî? Em em hejarê mewcûd e bes em hizira wî nakin. Ev e hizira ev e em bijîn babetekî gelek jî cewaz e û vê tê em tê bigehîn. Bi mena çi? Bi mena ewa ez dixwim ber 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 çavê me du new'ê şerbetê û û şirînahî û çend new'ê vexwarinê çend new'ê xwarinê bi destê ji handê bikim baş e heger min nebane. Cîranê min nîne. Yek ji armancê yek ji armancê Remezanê ev e. Yanî ev ê em rewşa jiyanê û jiyara cîranê xwe yê hevwelatiyê xwe hest bikeyn. Rewşa jiyanê ya hejarî hest bikeyn. Bes bi vê zêde rûya xerciyat em hest pê nakeyn. Em hest pê nakeyn bi mana me kêmasî ji layê derûnî ve yê hey, me kêmasî ji layê diyanetê ve yê hey û kêmasî me ji layê hizra civakî yê hey. Şeş rojan me sêrca xwe kir weke stafê abor heta ku em bikaribin vê pirsgirêkê vê pirsê bi bersiv bînin. Boçî li Başûrê Kurdistanê me pirsgirêka xerciyatan heye? Li dawî em gehiştin encaman. Pirsgirêka herî mezin di jiyan û jiyara xelkê me de li Başûrê Kurdistanê ne bi dest veînana dahatî û dirûstkirina dahatî yanî dibît ev pare gelek bi hêsanî bête dest me yan bi zehmetî. Pirsgirêk di vê yekê de nîne. Pirsgirêk di vê yekê de ku gelek bi hêsanî ev pare ji destê me derdikevît û em xisar dibîn. An ku nekontrolkirina xerciyatan mezintirîn kêşe ye di jiyana me de û ev yek dibîte sebeb ku em xisaretên mezin di diravî de bideyn. Divê em kontrola xerciyatên xwe bikeyn heta ku nekevîne van xeletiyan. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor bû. Ta aboreke din. Erşad bin.